جوارا بحثا زندانên HSD هێزên سووریا ديمقراطيك بکەم کۆچەکدارên داعشê li wan zindanan girtîne bêguman gelekî kêm behsa wan zindanan kiriye yanî çekdarên daişê li ku derê girtîne û hejmara wan çi qase li ku derê belav bûne çawa hatine girtin tabloyeke ciwan me ji were amade kiriye nûnerên hozên yanî eşîretên Ereb daxwaza serbestberdana girtiyên xwe kirine heta niha çend caran hinek kesên ku pêwendiya wan bi Daişê re hebûne serbest hatine berdan HSD dibêje destê wan di Sûcan de tune bûye yanî ne sûcdar bûne ji ber wê jî hatine berdan lê niha eşîretên Ereb şêxên eşîretan dixwazin hinek çekdarên Daişê werin berdan hinek aliyan gotibû serbest hatine berdan lê min ji were pêşkêş kir ku HSD dibêje ne rast e lê heta niha jî serok eşîret daxwaz dikin ku ew girtî serbest bêne berdan girtiyên Daişî li cem HSD hêzên Sûriya Demokratîk di 12 zindanan da hene ez ê ji were behsa wan zindana bikim girtiyên wan hozên Ereb piraniya girtiyên Sûrî ji eşîretên Erebin yanî Daişiyên Sûrî ji eşîretên Erebin ji êlên Erebanin ew bi tuhmeta terorê û endametiya Daişê hatine girtin hejmara wan çi qase hejmara wan 85 girtiyên Erebin yanî serok eşîret dixwazin 85 girtiyên wan ku li cem HSD girtîne serbest bêne berdan HSD dibêje min ew hîn serbest bernedane serok eşîret dixwazin ew serbest bêne berdan di zindanên rêveberiya Xweser de nêzîkî 15,000 kes bi tuhmeta terorê û bi tuhmeta endametiya Daişê û endametiya rêxistineke terorîst hatine girtin çendin 15,000 girtîne ew jî sûcdarên terorê ne ji wan nêzîkî 4,000 girtî kîne Sûrî ne 11,000 girtiyên din ji 6 welatên cîhanê li cem HSD û rêveberiya Xweser hene piraniya wan jî endamên berê yên Daişê ne 11,000 girtiyên bi sûcê terorê hatine girtin ji 6 welatan hene piraniya wan welatên biyanî ne sala 2020 meha yekê meha çile yanî biriya rîsipiyên bajarê Reqayê 83 yani 85 girtî hatibûne berdan berî wê jî bi dehan girtiyên Sûrî hatibûne berdan bi navbênkariya serok eşîretên Ereb cotmeha heman salê yani 2020 cotmeh meha dehan biriya afûyeke giştî 631 welatiyên Sûrî yên ku ew jî bi tuhmeta terorê hatibûne girtin ji zindanên rêveberiya Xweser serbest hatibûne berdan hem zindanên rêveberiya Xweser hem jî ji zindanên hêzên Sûriya Demokratîk HSD sala 2020 dadgehên rêveberiya Xweser nehsid endamên Daişê yên Sûrî ceza kir 15 Şubat meha dudiyan yani îsal 2021 hêzên Sûriya Demokratîk HSD di bin çavdêriya hevpeymaniya navdewletî de sed girtiyên Iraqî yên Daişê radestî hikûmeta Iraqê kiribûn sed girtî gotibûn ev girtiyên we ne xwe jî xelas kiribûn û dabûne hikûmeta Iraqê Daişî li girtîgehên bajarê Hesekê li Şeddadê li Qamişlo li Dêrikê piraniya wan jî de operasyonên leşkerî de li Reqa û li gundewarên Dêrezorê gelek kes hatibûne girtin beşekî mezin jî xwe ji wan radestî ya jî xwe teslîmî hêzên Sûriya Demokratîk HSD kiribûn zindanên diniyên rêveberiya Xweser û HSD ku endamên Daişê têda girtîne çi ne yek ji wan zindana Hol e ku zindana Hol jî nêzîkî kampa Hol e kampa Hol jî gelekî nas dikin malbat û endamên Daişê têda dimînin zindaneke din jî heye ew jî gelekî nas kiriye ew zindan jî li bajarê Hesekê ye ew jî zindana Xwêran e zindanên Hîmo Elaya li Qamişlo ne zindana el Ketîbe el Şeddadiye yani jî el Ketîbe ew jî navê wê zindanê ye zindana Ketîbe ew jî li Şeddadê ye bêhtirî 6,000 girtiyên Daişê lê dimînin zindana el Sed heye herwiha zindana Xezala ku li Reqayê di wê derê jî bêhtirî 700
قرتين داعش اللي دمينن زندان محيميدة وكسرة سوير بصيرة تيانا جفرة أوجي زندان هزين سوريا ديمقراطية حسدينه ولوان زنداناجي چکدارین داعش دمینن او زندانجی لپارێزگەها دێرە زۆرێنە ئەف بوو باوردکەم لە پێشیە چاوێن وەزەلال بوو چەند گرتیên داعشê li kîjan zindana rêveberiya Xweser û Hesedê hene ev girtî barekî giran in ser milê hêzên Sûriya Demokratîk problemeke gelekî mezin in rastî ji ber wekê hem Hesedê hem jî rêveberiya Xweser her demê daxwazê ji wan welatan dikin ku ev çekdarên Daişê hemwelatiyên wan in dibêjin werin van çekdarên xwe bibin van endamên xwe yên Daişê bibin van zarok û jinên Daişê bibin ji ber ku em nikarin wana demeke dirêj cem xwe bihêlin derfetên me tune em wan mehkeme bikin bûne barekî giran û bêguman xetereke mezin metirsiyeke mezin li ser asayîşa Rojavayê Kurdistanê û rêveberiya Xweserê çê dike لێ حتا نەها تو وڵاتێک ئامادە نەبووە کە وان چەکداران ببە جەمخوا لە جەمخوا محکەمە بکە و دوبینن جار جاران هەنێک زارۆکێن داعشی ji aliyê hinek welatan ve yani ew welat wan zarokên daişî dibine cemxwe lê hejmara wan jî gelekî kêm e têreweyekê nake ji ber ku hejmara wan daişiyan çi jin çi zarok çi jî çekdarên berê yên daişê hejmara wan li cem zindanên rêveberiya Xweser û Hesedê gelekî zêde ye.